Li bingeha serdemiya lawan li kampa Domîz xoleyek li ser sê roja hat lidarxistin di bin dirûşma karê di navbera jin û zilaman de û cidabûna di navbera wan de ji tîmek keç û xortên Rojavayê Kurdistanê yê li kampa Domîz û li ser mebesta vê xolê mamosteyên û qutabiyên vê xolê wiha anîn li ser ziman. Ez dixwazim ji wer bes biçekî behsa dewrê bikim. Ev dewra me em jê re dibêjin tesqîf eqran. Dewreka tesqîf ya em dixwazin bes xortê me û keçê me biçekî li mujtemeyê me fêr bibin. Em ji wan bidin xuyakirin ino çi lê digerê, çi heye, çi nîne. Em dixwazin tiştên hene em em ji wan re bidin xuyakirin ino ev tiştên seh hene û tiştên xelet hene. Tiştên hene gerek em ho fikrê xwe Bi wan tişta ve girê nedê zêde miho pê neesibê miho ferqatî di mujtema de çênekê. Ez dixwazim ev tesqîf li eqran ez didim tetewu'im. Ez dixwazim keç û xortê me ew ji bin wek me bên vê merkezê, merkeza serdema şebaba xwe bitew'înin. Ez naxwazim keçê me li malê bimelilin. Yanî hûn zanin zirûfê me çi ye ke em di kampa Domîzê bin xêma de ne. Keçê me gelekî aciz dibin. Xwendina wa li erdê ket. Destpêkê de ez xêrhatina qenedar dikim û ez dibêjim em tên merkeza serdem bernameceke tesqîf dibin, tesqîf leqran ya keçik û xortên wan li mecmueke neşata dibin esîle ne bes bi şeklekê merhe û gelkî em nehsin em bi hevdûrene weke xwe birane. Em nehsin melel me re çênabe û ne. Ez weke şagirtekê em hatina vê derê em dewra tisqî feqran em diqedin û em hezir dibin lê û em gelkî mehrûm bûn û em ji medresê xwe man û ji ewa xwe man em hatin vê dê gele û em aciz bûn bêhna me teng bû di malê de bes em hatina vê derê û em bi xwe nahsin û em hatine em feydekî ji vê derê dibin weke seqafet û em dixwazin û gelek tişt hene em bidin xuyakirin. Û ji hemû kesî re û em keç û xort û em derkevin zana û xwendevan. Rola pîreke û zilamê û cidabûna di navbera herdka dirûşma xoleyekê bû li bingeha serdem ya xortan li kampa Domîzê. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.